Bilê temaşevanên hêja tê axaftin ku egera firehbûna şerê Xezzeyê li welatên taybetê derdora Îsraîlê hene û bandorek taybet jî li ser Sûriye dike. Em derbasî Êlihê dibin siyasetmedar Fewaz Mehmûd mêvanê min e li gel kek Fewaz vê mijarê em dê bigirin dest. Silav bo te kekê Fewaz. Kek Fewaz nuha hîn ji roja yekem ve yanî ji alî berpirsên Îsraîlî ve bi taybet hat ragihandin ku şer dikarê berfereh bibe. Egera vê yekê heye ku tesîra vî şerî li Sûriye bibe kekê Fewaz? Belê giş pev girêdayî rêz û silav destpêkê ji te û temaşevana re ku ev êrîşa ya û ev bûyerê çêbûn yanî piştî heftê meha deha ev bûyera bi rastî wê ne bûyerek wek her demî derbas be wê Peşkê xwe yan bandora xwe li Rojhilata Navîn hemî bi xurtî wê bike bi rastî yanî ne tiştekî biçûk ya hindik e, tiştê tê xuyakirin li gorî kişandina wan gemiyê şer li her derê dora vê Rojhilatê û li gor ragihandina û li gor xwendina me yanî bi rastî wê kiryarên pir mezin yanî li Sûrî jî û heyanî Bigiya Iraq û derdor belkî dewletê erebî wê armanc bin di wextikê de belkî ne niha yê lê ew bi xwe jî wê armanc bin. Çimkî xwendin yanî tê xuyakirin piştî 11 Eylûlê 2001 yanî ew bûyera li Washington û New York çêbû mesela Qaîdê tê de bû ew ne girê didin bi Qaîdê ve ew girê didin bi bi rêxistinê îslamî sunnî. Yanî dibînin ev ev misilmantiya selefî û heyî belayî nav ereba gelekî nav dewletê misilman ev ziyan jê tê yanî wê wextê xwestin mesela Efxanistan têk here û Iraq bişkînin û ji hev bixînin û û nêta we hebû heyanî Sûrî jî û xeyrî wê jî îro ro dîsa lê vedigerin yanî ez ji birê xwe re bêjim Vedigerin îro ro dibînin dîsa kêmanî kirine berê û ana jî lazim ser timam bikin bi rastî xwendinikî heger bi rastî yanî em ji şirove bikin û biqeşêrin wek dibêjin yanî misilmantiya sunne bêhtir îro armanc e îca çawa sînaryo tê danîn ke ku sînaryo fireyê tu dibîne ev qas kişandina van leşkerê xwe û ewê xwe Ev îşik li li Sûriya tiştê dibê bi rastî lîstokeke wek xwendina min jê re yanî çi li aliyê Hizbullah çi li aliyê wan mîlîşyatê bi Îran ve girêdayî ev lîstokeke ke ku madam misilmantiya sunne ew armanc ji ji Emerîka re ji mitbexa Emerîkî bi taybet mana xwe Îran ne a şikinandinê yî û ne a lêdana xurt lê bibe. Te nas kir? Belê. Tiştin henin di siyasetê de dibên, tiştin henin ber çava tê xuyanî ji milet re tiştikî îşik, lakin xwendina kwîr jê re bi rastî ne ew e. Yanî îro ro şer ne şerê bi Îran re yan baskê wê jê kin ya mumkin e ev fetêşê diteqînin çi Hizballah e çi ew milîşyatê Îranî ne ji bona du tişta ye. Yek jê Vay ez berxwedanekê dikim ereb nakin. Va ez ê di di meydanê de me. Di do bi rastî ew jî şirîk e wek Emêrkan û Xerb îro wek me got ew armanca xistine stratîcî xistine bala xwe de îro Îran şirîkê wê ye. Şirîkê wê Kekê Fewaz niha girêdayî girêdayî wê jî belê Kekê Fewaz girêdayî wê jî ez te dipirsim yanî niha Ger rewş gelek aloz e û ger rewş gelekî germ e, mesela divê hewl bê dayîn ku mesela aramtir bibe, ewletir bibe. Lê gava ku mirov li rewşa herêmê temaşe dike, mesela êrîşên dronî, mûşekan, hemberê bingehên hêzên hevpeymanan zêde bûne, hejmara gelek zêde bûye, ji çila zêdetir Êrîşê ku li hemberê binkeyên hêzên hevpeymanan ê ku hatine kirin taybet jî yê Amerîkayê. Yanî ev yek ne. Zêdetir germkirina rewşa şer û berferehbûna rewşa şer e. Tu çawa dixwîne? Belê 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 ev meydanê germ dike rast e. Ev dihêle ew yanî helwestê miletê misilman ê tê teqdîrkirin nêzîka du milyar û nîv e. Ev miletê misilman bi taybet li herêma erebî yanî kelecanik zêde bike. Li hev kevin ev dewletana. Di do bê xuyanîn wek me niha got yanî Îran lazim serkêşiya herêmê bike serokê ereba ne himberî va meselan e. Tedî ji bo wê jî ez yekê bêjim yanî heta reîsê Misirî dema dibêje wila em şerê Hemas nakin. Ti bala xwe bidê bê yanî helwest çi tê xwestin ya çawa yî rewş dibê ez şerê Hemas nakim yanî xwe diparêze bi rastî te dî ji bo wê yanî fêda wê tê heye Îran Emerîka jî dema vê dike bi rastî Ew di du xuyanîn ino wê tiştekî mezin bibe yanî ew kişandina wek me got wan wan gemiya wan leşkera wan sîlaha tînê wê tiştin mezin ber çavayê lê ev tiştekî ber biçûçik e. Bi rastî tiştê ana te behs kiriye hinek mûçeyên ev in ev tiştin biçûçik in hazirkirina tiştê meztir dibe birayê ezîz. Belê. Yanî Belê. Kekê Fewaz belê. Kekê Fewaz her di vê derbarê de ger ez bipirsim yanî vê vê mijarê de yanî mesela tê gotin ku yanî medya cîhanî taybetî medya Amerîkî destnîşan dike ku ew projeya Hîlalî Şîa ku Îran dixwaze bi cî bike ew proje dê were şikandin. Yanî ev yek li gora baweriya te ne lewazbûna Îranê û siyaseta Îranê li Rojhilata Navîn e? Helbet, helbet tişkî mezin e, ev tişkî din e bi rastî, yanî mesela Sîn evaya bazarek din e û ew rêya hevirmêşê a behs dike bi aliyê Îran de û di herêma navbera her dua de tiştekî pir mezin e yanî ana ev îşekî îca îşê meztir ê behs dibe û ê xuya ye û ê giran e her yek hêza xwe berçav tîne meydanê û dide xuyanîn ka ji ku heya ku ye ev jî îşekê xe ew meseleyê aborî û ekonomî û tîcaretê îro mesela herî mezin e di dinyayê de yanî helbest helbet gelek cara me behsa vê kiriye yanî rê li ber qut bike û wê bike jî ji xwe ev jî wek te got ev jî ev jî yek jê yê gelo mumkin e yanî ev kişandina ewqas sîlah yanî çek û sîlahê tê gelo mumkin e encamê wê yanî ew dawiya wê digê çi astê yanî ji bo wê xetê tatîlê hinkî têxê taban em dibînin hinkî tatîla hela Tirkî jî heye û aliyê Rûsa jî hinkî heye bêhtir xetik xwe yî taybet vedikin di aliyê Îsraîl û Ewropa û ev behs dibe bi xurtî yanî îro ev jî ev jî hedîsek e erê. Belê. Kekê Fewaz yanî nuha wekî ku Sûriye, xaka Sûriye bûye meydana yanî aloziya di navbeyna hêzên hevpeymanan taybet Amerîka û Îranê de. Metirsiya vê ji bo Sûriye çi ye? Tu çawa dixwîne? Walla du tişt hene ez dixwazim vê bînim ziman. Yek jê bi rastî îro ro hikûmdariya Sûrî hikûmdariya katî yanî wextekê heyanî ew tertîbat jê re dibêjin yanî hazirkirin. Çi hazirkirin çi mumkin e bi cî bibe bi nisbetî Sûrî yanî ne ne cîran ne cîran jê rehet e. Bi taybet Îsraîl a ew çavdêr e bi xurtî jî şev û ro dinere ka çi dibe çi nabe û çi lazim e. Yek jê di do Ewropa û Xerb jî û tevl û yanî Sûrî cizekî muhim e, giring e bi nisbetî herêmê lazim e lazim e guhertinin tê çêbibin. A ez dixwazim bêjim guhertinin tê çêbibin behsa vê jî dibe yenî Ev hale haleke katî ye yanî ev reîsaya ev hikûmdariya nelihevkirina heye ji hev dikeve ro bi ro yanî meselê pera û iqtisad û miriyê û heme. Digiyê digiyê derecakê lazim e tertîbatik bê kirin yanî ka ji bo ji bo pêşerojê ji bo ka çi lazim e ji aliyê berjewendiya xwe ê dewletê îro sermiyan in. Helbet di nav wa de jî danûstandin peywendî heye yanî bi mafiyên Rûs yanî wê peywendî nav wa de hebe guhertin in behs dibe tiştna lê ne diyar e îro ro xweşik zelal nebûye bi nisbetî Sûrî û guhertina serok ya na bi kîja heya kîja astê ema guhertin texmîna min jî mumkin nêzîk bin yanî. Kekê Kekê Fewaz di nav va hesaban de Rojavayê Kurdistanê heye? Helbet, helbet heye. Yanî wek xwendin ji herêmê tevî re Xeta pan yanî em bêjin xeta pan dewletin hebin ne merkezî bin. Dewletin hebin di herêmê de ne ew dewletê mezin bin û merkezî bin. Yanî wek berê yanî çi Şam e çi Iraq e çi xeyrî wê yê. Yanî ji bo wê herêm lazim in. Herêm her herêmekî taybetmendiya wê hebe te dî û Yanî karibe îdara xwe bike û talî jî ev giş jî tertîbat yanî hêdî hêdî li ser erdê bi cî tê. Îro nifşikî nû ji xorta, ji genca radibe, çê dibe her yek meselen zimanê xwe yê, kultura xwe yê, tiştê xwe yê dûrî wê wê çanda tevayî a merkezî a berê dişand tune ye. Ve ji bo wê jî tu karibê ji gihiştî wê astê yanî welew hîna di warê fermî yan yasayî de şiroven nebûyî û destûra Sûrî nû nehatî danîn lê bê danîn texmîna min wek xwendin yanî lazim herêma mesela em dibêjin Cezîr ya girêdayê heya Efrîn digiyê nagê li gor Rêkeftinê navdewletî dimînin ser wêna. Belê. Spasiya te dikim kekê Fewaz Mehmûd ji Êlihê li gel me bû. Spas xweş keko.